Da ku me peywendiyeka pir dilovanî digel Xwedê hebeyît, pêtivî me peywendiya dilovanî digel ê ku dû hebît. Yuhenna li dirêjiya namê dibêjît, Eger em neşên heş ewên dibînîn bikeyn, pa çawa dêşên heş Xwedê bikeyn ewê em nebînîn? Wê hizirê divêt bigehînne me di vê namê kurd de. Bo pêdaçûn zor basî reftarkirin di tariyê de gotiye. Li Yuhenna êk êk beşî 6 dibêjît, Eger bêjîn ku me hevpişkiye li gel Xwedê hey û em di tariyê de bi rê ve biçîn, em direwa dikeyn û li dîv rastiyê naçîn. Û li ayeta 8 dibêjît, Eger em bêjîn ku me guneh nînin, em xwe dixapînîn û rastiyê dilê me de nîne. Wê diviya guh li van peyva bibin da pisyara ji xwe bikin. Erê ez bawerdarekê rastgo me? Yuhenna diviya her mirovek vê pisyarê ji xwe bike. Erê ez Xwedê û Mesîhî baş dinyasim? Erê ez Dayikbûna nî bûyme ve, erê ruha Xwedê di min de akinciye. Yuhenna hizra van pisyara dikir. Wî diviya bersivê li ser bide, da bi hindek prensîba bideta wan da ku jiyana xwe û peywendiyê xwe digel Xwedê bi helsengînî dibînîn. Em jî dil de şîretên Mesîhî bi wên çendê dizanîn ku em wî dinyasîn eger em fermanêt wî bi cih bînîn. Nabêjît ku em hemî fermanêt wî bi cih bînîn. Çunku ew dizanît zor caran me guneh kirîne. Lê ew rastiyekê diyar diket. Hindek mirov hene xwe deneniyasîn ku bawerdar in lê şîretê min bi cih naînin. Her kesê bêjît ew yê dibêjît ez wî dinyasim û fermanêt wî bi cih neînêt ew direwîne û rastî dilê wî de nîne û ew ê dibêjît ez ê di nav wî de yê binecihim pêdiviya wisa bêjît her wekû Îsay jiyay. Divêt em li dîv heza Xwedê biçîn, pêgîriya heza wî bikeyn. Bo hinde em jiyana Mesîhî bijîn, ew kesê vê di jiyana xwe de peyrew neket, ew direwîne. Ev e me zivirîn te Încîla Mette demê mirovekî pisyar ji Mesîhî kirî û gotê, Mezintirît şîret çi ye? Mesîhî bersiv da û du şîret in. Îna bersiv da gotê, Ji hemî dilê xwe û ji hemî derûnê xwe û bi hemî hêza xwe û ji hemî hizra xwe heş Xudanê Xwedayê xwe bike û heş nêzîkê xwe bike wekû çawa tu heş xwe dikey. Ev e fermana êkê ye. Û ya dîtir serekî digel Xwedê heş nêzîkê xwe bike. Wek çawa tu heş Xwedê dikey li ser her du fermana yasa û pêxemberan dibestin. Ewa Yuhennayê nivîsî hewterî bin digel fêrkirina Mesîhî bi taybet. Mesîh serincêt êxte ser peywendiyêt asûyî û peywendiyê li gel Xwedê piştguh naêxît. Lê serincê li ser peywendiya asûyî dibînît û prensîpê evî xelkî me peywendiyeka dilovanî gel Xwedê hebît, pêtivîye peywendiya di navbera me li ser viyana ê ku dibît. Yuhenne li vêrê dijayetiyaka ron bi kar înay. Ew e pitirî jî difin bilindî û kerb û kîniyê ji xişk û birayên wî vebin, ew hêşta tariyê de dibît. Hindek kes di kenîseyê de peywendiyê baş digel hindeka nebûn. Dibêjît yê hez xişk û birayên xwe diket. Ew di ronahiyê de ne. Yê binecih e û çi egerên helgiftine bo lê eger yên xişka wî û birayê wî vedibin ew di tariyê de ye û tariyê de dijît û nizanit kî vediçît çinku tariyê de çavêt wî yên kore kirîn û li vêre Yuhenna basî peywendiyêt asûyî diket. Ev e medbete Ew ê ezmûna ku Yuhennay jora serî tê perîbû û ewan jî ji bîr nekiribûn. Piştî bûrîna 60 salan demê li ser şîva Xwedanî berê mirina Îsay hevrikê di navbera wan de çêbû. Kê yê mezin e li paşatiya esmanî de? Û piştî demekê kêm Yaqûb û Yûhenna digel deyka xwe çûne nik Îsayê gotinê, Demê zivirîne ve, bila êkî ji me layê rastê û yê dî layê çepê di paşatiya te de rûnişte xarê. Wan hêz û Desthelat viya û nedizanî di çi rî de xaçdan, êş û azar û mirin û paşî rabûn. Yûhennayê ew peyvên Mesîhî gotîn demê pêt wan şîştîn. Ew ew fêr xwe nizimkirinê kirin û gota wan, Divên hîn xizmeta êk û du bikin. Wekî min xizmeta hewe kirî. Mesîhî eve got, Berî 60 salan berî Yûhenna nama xwe binivîsît, şîreteka nî ez ê deme hewe. Ey Yûhenna û Yaqûb û Petrûs û şagîrdê dî, ez dê fermaneka nî li hewe kem. Heş êk û du biken, her wek û min heş hewe kirî, ê divêt hîn jî heş êk û du biken. Ewa Yûhenna li vêrê dibêjît, Erê em ê şên xweştiviyê û peywendiyên me Digel ê ku do xişk û birayên me di Mesîhî de bipeyvîn, dê fêrî prensîpekî bîn jî evê parçê peywendiyeka alogor hindî ku em heş xwe bikeyn dê pitir inyasîn û her wisa dê pitir heş birayên xwe keyn Mesîhî de. Ev peywendiya alogor dê harîkarî me kir ku pitir heş Xwedê jî bikin û guhdariya şîretê wî bikin. Boçî peywendiyê bi hêz di nav xêzanê de zor giring e. Her wisa navbera me de leşê Mesîhî de û heman şêwe digel Xwedê. Di plana Xwedê de demê Adem afirandî hizra wî ew bû reftara Ademê û Hewayê de digel zarokên xwe ku Xwedê binyasin. Wek bav, Xwedê bi evê şêweyî bo Adem û Hewayê diyar kir. Bi evê şêweyî dê Xwedê niyasîn ew ê nedîtî. Demê guneh li ser cîhanê zal bû, hemî tişt ji nav birîn, Xwedê planeka dî hebû. Demê Mesîh seredana erdê me kirî û kenîse bi giyanî pîroz ji dayik bûy û tê de heş êkûdû bikin. Ji bo vê çendê serkirdî nî bi giyanî Li kenîsê mala xwe bi rê ve biben bi şêwekê zor baş û demê li kenîsê pête dîtin wek deyk û bab heş êk û du biken dê Xwedê pête bi wan dete kirin. Ji ber vê xêzan li nik Xwedê zor ya giring e bi taybet rolê babê çinku em ê dibêjine Xwedê babê esmanî. Pawlos ev çende baş dizanê bi taybet demê çûye Tesalonîkê û mizgînî day û paşî bo wan nivêsî. Her wekû hîn dizanin em bo her êk ji hewe wisa lê em il gel bûyn wekû babekî bo zarokên hewe dilnazik bûyn wekû dayk çavdana savayê xwe diket. Me hîn han dan û li ber dilê hewe da û li ser jiyana hewe rawistîn ku bi şêwekî bît ya hejî wê xwedayî bît. Ew ê hîn bo paşatiya mezin ya xwe gazî kirîn têne bîra bawerdarên Tesalûknî û Sîlay û Tîmosawsê Xwedê wan dayne niyasîn. Prensîpê dubare dikeyn. Dame peywendiyê dilovaniyê digel Xwedê hebîn ya giring e peywendiyên xweştivî navmera me de werarê biken.